Waye hate dîsa nîsana dilbihar, Waye sedsale li te ye întîzar. Tu eşq û evîna me yî, bi te ye sebr û qerar. Merheba, merheba, sed merheba ey yarê yar. Ey eşq û dîldarên Muhammed, hûn bi xêr hatîn, ser sera ser çava re hatîn. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. Ev kainata şekeri em özellikle em ji vê dünyayê re em Musulman em ji ehlê îmanê em ji ummeta Hazretî Muhammed aleyhîsselatu vesselam re kirî. Birayên ezîz, îman insana dike insan, belkî vî insanî dike sultan. Heqîqeten ew îmana we yê weke Hazretî Umer ewil beriya hîjan îman neanî, birayên ezîz navê wî Umer bî, lê belê bî ji eşere-î mubeşşereha, bî Umerul Farûq, bî Emîrul Mu'mînîn. Birayên ezîz, ma qey ev ne nî'metê ku îmanê bî Rabbê alemê kir nexsiyê bê şexsiyetan wa. Gelek em em tabi'ê Hazretî Muhammed aleyhîsselatu vesselam bi. Roj roja Hazretî Muhammed e. Roj roja yê ku tabi'ê Hazretî Muhammed aleyhîsselatu vesselam e. Ya Habîbena, ya Nebiyena. Sensin bize kutlu önder. Selam sanadır rehberim, selam sanadır efendim. Takbir! Kalb u can em didin buy xaliqi kevn u mekan. Wî bi insan da yezalin ba kerem, xwendin û hem hikmet û ilm û qelem. Ebki ya Rab ji ehlê pur wefa, tabi'ê rêka Muhammed Mustafa. Pîroz hed baxçevanê baxê dîn. Esselatu aleyk, esselamu aleyk. Sed pîroz hed xurşidê erd û sema. Esselatu aleyk, esselamu aleyk. Merheba ey mezherê vehy û kelam. Esselatu aleyk, esselamu aleyk. Esselamu aleyk. Ser xêrê be ev bihar û ev nêroz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Rehber. Gönüllerde seda seda tüm dillerde. Peygamber sevdalıları. Seda seda tüm dillerde. Peygamber sevdalıları. Jiyan-ı dibete nabe. Tüm külü ya Resulallah. Tüm külü ya Habiballah. Can kurbandı. Şamê xwe derket der dengê Allahu Ekber. Çi dengekî pir xweş e welatê pê dil geş e. Çi dengekî pir xweş e welatê pê dil xweş e. Allahu Ekber ey ümmeta peyxember bêjin Allahu Ekber. Allah illallah la ilahe illallah. Muhammed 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 Resulullah. Tekbir! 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 Hey maşallah! Azadiya Medine! İllallah, illallah, la ilahe illallah. Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah. Kitabı me Kur'an. Ferzi Huda fermane. Riyadi nuşiyane. Canu maşı kurbane. Ey illallah, illallah, la ilahe illallah. Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah. Tekbir! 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 Li Mekka Mukerreme insanek xerîb tuccar çend deve firotibûn mezinê Mekkê Ebû Cehil. Ebû Cehil xwe mezinê Mekkê didî ji ber vêya zulm heqê wî bû, heqsizî heqê wî bû, xwarina malê feqîr û fuqera heqê wî xwe didî. Ev şexsê ku deve firotibûn Ebû Cehil perê xwe ji Ebû Cehil xwest, lê Ebû Cehil malê wî nedayê heta jêr got tu zêde herê ez ê te bikujim. Ev şexsê han hat di nava însana de bang kir got gelî însana gelo kesek di vî bajarê han tune ye ku heqê min ji Ebû Cehil bistînê. Muşrika Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam pêş wî kirin. Ne ji bo ku bi umîda ku wê heqê vî şexsê han ji Ebû Cehil bistînê. Muşrika xwestin ku Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam û Ebû Cehil têxin aleyhê hev, xwestin ku fitnakê li ortê dar bixin û ew jî lê temaşa bikin. Lê ev şexsê han ku hat cem Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam û derdê xwe jêr got, Pêxember aleyhissalatu vesselam got rabe em herin. Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam ev şexsê han bi xwe re bir çû devê deriyê Ebû Cehil, ban Ebû Cehil kir. Wexta dengê Resûlê Xwedê çû Ebû Cehil, tirs ket qelbê Ebû Cehil. Ebû Cehil bi tirs derket, got tu çi dixwazê ya Ebel Qasim? Pêxember aleyhissalatu vesselam got derhal heqê vî însanî bideyê. Ebû Cehil hîç îhtîraz nekir, çû malê wî anî perê wî dayê. Wextanî ku ev şexs vegeriya, muşrik heyret man ji Ebû Cehil re gotin, We ya Ebel Hekem, te çawa heqê vî însanî dayê? Me digot tu Muhammed aleyhissalatu vesselam hûn ê bi hev bikevin. Ebû Cehil got, Wellahî wexta ban min kir tirs ket dilê min. Wellahî wexta ez derketim di devhê hewqa girs li kêleka wî bûn ku min tek kelîme bigota wana wê min bixwara, wê min bi da qurtana. Tekbîr! Xelasiya însaniyetê ne bi Ebû Cehilê zalim e. Xelasiya însaniyetê ne bi pûtperesta ye, ne bi komünîst û sosyalîsta ye, ne bi Amerîka û Rûsya ye. Xelasiya mezlûma, xelasiya însana, xelasiya bîndesta bi nûra Muhammed e, bi heqiya Muhammed e, bi riya Muhammed e. Xwedê Teala me ji wê riyê dûr neke û Rabbê alemê bêhtir hezkirina Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam têxê qelbê me. Taca benî Adem kî ye? Muhammed e, Muhammed e, rehberê me Muhammed e, Muhammed e, Muhammed e, rehberê. Her asırda dillerde aşkın safi bir beste. İlahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Habibullah. Emkine lolo emkine emteme Muhammed. Estaizu billah ud'uni estecib lekum. Dua ji bikin da ez duayên hewa qebûl bikim. Ya Rab rica me ev e tu vê yekîtiya he quwetlî bikî, tu vê eşq û muhebbetê zîde bikî. Bi bal riya seadetê ve bila te mavwan bikî ya Rabbî. Ya Rabbî bi fedla xwe me muhafize bike ji hevaltiya neyarên dînê me. Hem batilî batil ji me re beyan bike, me ji wê muhafize bike. Hem muhbeta xwe û Resûlê xwe di qelbê me de cih bike ya Rabb.